Carekî din ji bo wa neh hevalên me yên şehîd carekî din bi rêzdarî bi bîr tînim û ez bejna xwe li beramberî wan ditewînim. Carekî din soza xwe nû dikim. Destpêkê ji bo rêheval Şervan yanî mirov behsa kesayeta heval Şervan bike, fedakartiyên heval Şervan bike. Bi rastî kesayeta heval Şervan yanî Ger mirov bigire dest ne bi çend gotinan mirov dikare pênase bike. Heval Şervan rihê şorişgertî, kesayeta wî ya ku bi cesaret rihê wî fedayî bûyîn bi rastî jî mirov hem jê moral digirt û hem jî mirov jî cesaretekî pir xurt digirt. Bi taybet jî nêzikbûnê beramberî jin. Yanî him saygiya wî him hezkirina wî ya heval rê hevalên xwe jin. Bi rastî jî her di di sekna xwe di jiyanê de her yanî nêzikbûnî wî yê rê hevalê xwe jin re bê ferq û cuda heye. Bi rastî jî bi hemî hevalên xwe jin re heval bû. Yanî di her demê de jî hevalê xwe fikirandin. Bi taybet her dema ku heştê adarê dihat bi hemî hevalên xwe jin re pîrozbahî yanî pîroz dikir. Û bê ku yek hevalê cuda cuda bigire bi hemî hevalê xwe jin re heval bû. Hurmeta xwe li beramberî xeta jin. Ji bo heval Dîdar, heval Feraşîn, heval Rojeng bi rastî jî kesayetên û her sê hevalna mirov di wan de bi rastî jinên wisa yên yên azad yên bi rastî jî yên ku xweş pir tiştan rizgar kiribûn. Bi taybet rêhevaltiya wan bi hev re yanî mirov dikare gelek mînakan bide. Hîskirina wan daha bêtir pêş bû. Kirina wan ji hev re bi rastî jî ya yanî di xeta jinê de Mirov dikare bêje xwe di xeta jinê de razandibûn bi rastî. Hezkirina jin, hebûna xwe parastin, ya xwe bûyîn. Bi rastî jî di we her sê hevalan de ev tiştî mirov dikare bêje û bi rastî jî yanî va tiştane jî îfade dikirin. Di serî de YPJ bigire dest yanî va hevalna jî keda xwe di şoreşa Rojava de pir zêde bûn. Di hemî hemleyên şoreşê de cihê xwe digirtin. Dijminê ku ku digot jin nikare tu tiştekê bike bi rastî jî ev her sê hevalan keda xwe pir zêde di şoreşê de hebûn. Bi hemî cesaretî, bi hemî ji xwe bawerbûyîn Li ser xeta jin û li ser felsefa seroketî bi rastî jî va her sê hevalê jin pir gavên pir xurt avêtin û bi rastî jî qehremanên demê ne yanî hem heval Dîdar hem heval Rojeng û hem heval Fereşîn ruhekî wan î ku wana bi xwe parastibûn hebû bi rastî. Di heval Fereşîn de ruhekî wê yê ku Zaroktî yê paqij pir ji sekna heval Feraşîn bandor dibû. Bi hevaltiya heval Feraşîn ya ku bi rastî jî zelal bû yanî hevaltiyekî xwe yê pir zelal hebû. Rihekî wê yê zaroktî hebû ew rihekî pir paqij bû. Her wiha ji bo heval Xebat, heval Harûn, heval Dogan, heval Hogir, heval Koçer carekî dinê em wan hevalna bi bîr tînin. Di şexsê we hevalna de di rêhevaltiya wan î rast e. Ku hemî ev hemî hevalna hevaltiya ku bi hev re dikirinî, hêjana ku bi hev re jiyan dikirinî, bi rastî jî keda ku bi hev re danîn ji bo pêşxistina rêhevalên xwe û her wiha sekna wan î şorişger û bi rastî jî di kesayeta wan de rihekî çalakvan di nava vê şoreşê de hebû. Carekê din ji bo wa ne hevalên me yên şehîd, carekê din bi rêzdarî bi bîr tînim û ez bejna xwe li beramberî wan ditewînim. Carekê din soza xwe nû dikim. Bi rastî ji bo ku em jî wa rihê wan ê ku Hem paqij, hem dilê wan her ji bo şoreşê lê dida, hem xeyalê wan bi serokê seroketiyekî azad re û li ser axekî azad mayîn û gelê Kurd hemî tevahî gel parastin. Em dîsa soza xwe nû dikin û em dibêjin ew hevalna wê her tim zindî di dilê me de bimînin û çawa ku her bi cesaretekî bûn her gavekî ku diçûn û her çalekî ku tevlê dibûn em ê jî bi wî rehê bi we hevalna her tim bi bîr bînin û xeyalên we hevalna pêk bînin em dibêjin bira we hevalna rehet razin. Em hevalê wan in û herî dawî dîsa ez soza xwe nû dikim beramberî we hevalna.